Bilintirin birca Kurdistanu Irakê li paytextê Herêma Kurdistanê Hewlêr, bi rengên ala pîroza Kurdistanê hate şemîlandin. Dengê lêzên agirî û xweşiyê, piştî ku Partiya Demokrata Kurdistanê, bi serokatiya Mesûd Barzanî di hilbijartînên Parlamentoya Irakê yên 11 Novembra 2025 de, zêdetirî milyonek deng bi dest xist û di nav hemû partî, kamu hewpeymaniyên ku beşdarî vegera hilbijartînên Irakê bûn de, di varê hejmara dengan de, di rêza yekem de çih girt. Komisyona hilbijartîneya Irakê roja sêşemê êvarê 11 mijdarê ragihand, ku şelkê velet beşdarî hilbijartînên parlemanî bûne. Li gorî saziyê, ji sedî pêncû pênc zêdetir ji dengderên mafdarên velet beşdarî hilbijartînan bûne û dengdane. Nêzîkî 21 milyon kes li Irakê mafê dengdane heye, ku ji van zêdetirî 12 milyon kes beşdarî hilbijartînan bûne. Komisyona hilbijartîneya Irakê, ev hejmar li gorî pîraniya dengan ragihand, û got ku encamen pêşîn de di nav 24 demjimêran de, piştî girtina sindokan vêrîn ragihandin. Serokwezîrê Irakê Mihemed Şia el-Sudanî, ji bo serkeftina di van hilbijartînan de geşbîne. Li gorî kevneşopiya siyasî ya nû ya Irakê, posta serokwezîr ji mîsilmanekî Şiye, serokê parlamentoyê ji Sunniyekî re, û posta serokatiyê ya bi pîranî merasîmî ji Kurdekî re tedayîn. Di hilbijartînan de, hevtezar û evsedû çil kes ku nêzîkî seyeka van jinin, ji bo sêsidû bîstuneh kursiyên parlemanî pêşbaziyê dikin. Tenê heft û penc namzetên serbîşve di pêşbirkê de ne. Ev jî di çarçoveyek yasayî ya hilbijartînê de ye ku gelek kes bawer dikin ku ji bo berjevendiya partiyên mezin hatiye çekirin. Alîkare Serokê Partiya Demokrata Kurdistan. Mesrûr Barzanî ragihand ku dengên partiya van di hilbijartînên parlamentoya Irakê de milyonek derbas kiriye. Mesrûr Barzanî ev serkeftin vekî pengavekê mezin ji bo pêvajoya demokrasiyê bînav kir. Alîkare Serokê PDKyê Mesrûr Barzanî di daxuyaniyekê de spasya Welatiyên Kurdistanê û endamên PDKyê kir û got, bi spasya xwedayê mezin û bi helvest û îradeya Welatiyên bi keda şelkê Kurdistanê û endamên PDKyê, dengên Partiya Demokrata Kurdistanê jî milyonek deng derbas bûn û de di encamên dawî de zêdetir jî bîbin. Mesrûr Barzanî pîrozbahî li Serok Mesûd Barzanî kir û her wiha pîrozbahî li Neçirvan Barzanî kir ku jî dengderan xwestibû zêdetirî 1 milyonek deng bîdin PDKyê. Alîkare Serokê PDKyê spasya hemû serkirdayetî, endam û alîgirên PDKyê kir û serkeftina PDKyê li Irak û Kurdistanê pîroz kir. Mesrûr Barzanî di daviya peyama xwe de soz da ku ev de bi xurtî û bi canfidayekê zêdetir hizmeta hemû Kurdistaniyan û niştimaniyan bikin û got ku armanca wan velatekî aram û avedantir e. Pêka daxuyaniyên şîrovekaran, dengên vala zêdebûne. Hervîsa ve hilbijartînê nîşan da ku milletê Kurd jîr û pêşketî û ideolojî û birdoziya komûnîst û İslam nekarîne wan bişapînin. Ji hêla din ve di nava torên civakî de hat gotin ku çavkaniya ramana neteweyî ya Hizba Demokrata Kurdistana Îranê û Partiya Demokrata Kurdistanê ji Komara Kurdistanê derketiye. Ev partiyê veka murekê dibînin. Nevek armançeke. Baveriya bi swê û ramana kura netewe perwer mîna vê dareyê ku li hember hemû zehmetiyan mezin dibe.